Bînerên me îro careke din malbatê dîlgirtiyan derketine xwepêşandanê. Banga serbestberdana zarokên xwe nî dîlgirtî dikin ku ji meha çile de ji şerê li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê da destpêkirin û heta roja îro çarenûsa zarokên wan nediyar in. Her çendî ku rojane ev malbat ji zarokên wan, ji dêk, bav, xwişk û bira û dost û hevalên wan li qadan in û banga serbestberdana wan mîrgirtiyan dikin. Lê her çendî li gorî lihevkirina 29 Çile di navbera hêzên Sûriya Demokratîk Qesedî û Hikûmeta Demkî ya Şamê de pêwîst bû ku hemî dîlgirtî ji nava girtîgehan serbest werin berdan. Lê ev e pênc meh derbas dibin û heta niha çarenûsa gelek dîlgirtiyan nediyar e. Ev dîmenê ku niha hûn dibînin rojane ji bajarê Qamişlo ev dîmen tê dîtin ku zarokê dîlgirtiyan çarenûsa bavê xwe nî dîlgirtî dikin. Her wekî dayik û bavê van dîlgirtiyan çarenûsa zarokên xwe dixwazin. Yadê hûn çi dibêjin? Ev pênc meh hûn ban dikin, hûn deng dikin. Em dawa zarokê xwe dikin, em dawa çi dikin zarokê me derkevin, rezîl bûn, behdilîn, weke gotî em niza çi bi wan re çêbû. Em dawa çi dikin? Em dawa çi dikin? Em dawa tiştekî nakin. Me zarokê me derkevin bi xêr û silamet û yê û hevalê xwe û tev de. Hêvî dikim dengê te bigihê cihê pêwendîdar, bînerên me hejmarekî ji mezin îro ji xelkên bajarê Qamişlo jî tevlî nava vê xwepêşandanê bûne. Ya jî tu çi dibêje? Kurê te girtiye? Erê wala kurê min girtiye. Ma çi dibêjim? Em ê bera zû bêne malê ew hevalê xwe. Xwedê ma zî çi bêjim ji Baş e hêvî dikim li gorî li gorî lihevkirina 29 çile di navbera her du aliyan de pêwîst e ku ev Xala vê peymana 29 çile li ser rûyê erdê ji bo hemî dîlgirtiyan were cîbicîkirin û êdî dilê van malbatên ku niha hûn dibînin rojane li qadan in werin rehetkirin. Ev dîmenê ku niha hûn dibînin rojane li bajarê Qamişlo û bajarên din ên Rojavayê Kurdistanê têye dîtin û niha di van kêliyan de ne tenê li bajarê Qamişlo lê li hemî bajarên Rojavayê Kurdistanê niha xwepêşandan ji bo serbestberdana Dîlgirtiyên ku di nava destê hikûmeta demkî ya Şamê û hin eşîrên ereban yê ku girêdayî wê ne, di zûtirîn dem de werin berdan.